Mîna ya hejdehheyvî piştî hatiye revandin înabû di vî xanî ve li gundê Beraşê 30 kîlometra bakurê bajêrê Dihokê û di vê avê de xendiqandbû. Lê li gorî biryara encûmenê gundî ew xanî hate xirabkirin. Da ku şînwarên tawanê nemînin. Wekî şînwarê tuyan ber gundê Xerê gelek reş bûbûn û bû karîseka mezin. Me jî gotiye ma dê vê gund hemiyê lê xir bûn ev ê encûmenî şeş nefer in. Hemiyê lê xir bûn qirara day ku babo ev şînware nemînin û vê xanê kolkê xirab kin û dar û barê wî jî tewîza wan ji me got dê den em xedirê eyalê wî jî nakin û da hema ew jî neyêne gundî da çi karîsê dî çi nexweşî dî çênebin. Babê Mînayê gundê Beraşê li xwe heram kiriye û xirabkirina xanî jî bi biryara wî nebûye û çaverê ye dadgeh mafê keça wî werbigirît. Ez ê pêwa gehnînim û min çi biryar nedayîne û min çi heq ser wî milkî nîne meselen. Îca ku ev e gundiya biryarek dabîtin, hindî min emre hebîtin jiyana xwe de, hindî rêka Beraşê hebît, ez tarîxa xwe wek şexs bi heyata emrê xwe jê tu re naçim. Xirabkirina xanî rehendên yasayî jî bi xwe ve digirît ji ber ku verêja kiryarekê ye ku vekolîn tê de berdewam e. Em bên berexdî mewzayê civakî çê dibit meseleka yanî miteelîqî bi we ve bit bes riyê qanûnî ve muxalifa yasayê ye. Çiko ev e nabit hîç rengekî tedayî milk û samanê di xelkî bêne kirin heta çi tawan jî kiribit. Mîna ew zaroka li dehî şeş ya ev sale berze bûy û li bîstî şeş tometbarek hate destesirkirin û danpêdan bi kuştina wê kir, piştra babê tometbarî jî bi tometa veşartina zanyariyan hatiye desteserkirin. Têkdana ew cihê bûyera kuştina Mînayê. Eger çi rehendên yasayî û civakî bi xwe vedigirît, lê ew ên biryara têkdana wî derêxistî dibêjin, ev e ji bo razîbûn û dildanewa binemala Mînayê hatiye encamdan. Eyûp Nisrî Rûdaw, Gundê Beraşê, Parêzgeha Dihok.